Bi rojekî nû di nav de kêliyên nû ji bernama Jiyana Dayikê em dibêjin ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal yê ku di van kêliyan de li me temaşe dike her wiha guhdar dike. Bi hêviya ku hûn kêliyekî xweş li gel bernameyê derbas bikin. Îro em bûne mêvanê gundekî û li cem dayikekê. Ka em derbasî cem wê bibin, em jiyana dayika xwe jî nas bikin. Belê dayikên me ji xwe niha jî di nava vê şinkaya xweş de li ber dengekî wilo xweş û zelal em li gel dayika xwe rûniştin ka em jê nas bikin jiyana wê bi giştî çawa derbas dibû. Merheba Yadê tu çawa yî? Ser çavê min Yadê, ser çavê min. Baş. Te çawa yî Yadê? Siheta te baş? Baş elhemdulillah baş keze em jî mezin bûnê em. Xwedê qewetê bi te sax bin hêm hûn sax bin. Sax bû Yadê. Ka destpêkê em te nas bikin navê te? Ez navê min Edla ye. Mihemedê Heştem û em Omeranî Yadê. Gundê Hemdaniyê yî veya. Eveya gundê bav û kalê me yanî em lê çêbûn û em lê lê me û lê zarokê me û em tev ez û bavê zarokê xwe û bûka xwe em giş zarî apê hev dûne. Belê. Yadê niha heyata te çawa bû? Heyata te ji destpêkê meselen dema tu biçûk bû tiştek jê tê bîra te? Emî wele me ê biçûk bû ne wê çaxê dinya ne wek ana bû. Yanî wed'ê dinyê ne wek ana bû pir hat guhertin. Belê. Tu yeqîn bikî biçûkaniya eyamê berê jin keçik nedixistin medreseyê di gelkî tesîr li me kir. Ez jî ez di ciwaniya xwe ne hinkî mezin bûm gelekî min bîra dinyayê dibir yanî ino çi çê ye û çi xerab e û ji bo çi re ji bo çi re birê min ji min biçûktir li medreseyê de ne em ne li medreseyê de ne yanî em naxwînin. Ev yanî çê dibû me pê dihisiya navbeyna keç û law de yanî de me re veya pê dihisiya û jiyana berê ne wek ana bû yanî Elhamdulillah dê bavê me hebûn bes ne wek anha werê hebûn û me û derketina jinê li ji derve keçika tune bû daweta em diçûn minaseba di eşîra me fireyî yanî me em derdiketin çûn û hatin hebû. Vê dawiyê partî jî hat pirî jin serxist yanî zane kir. Em jî gelek weya jî pê bi girêdayî bûn em veya dirêj nakin. Û ev gund ez lê çêbûme. Û em fetrakê ji bo tilabê medreseyê çûn Çetelê nêzîkî bajêr. Nêzîkî bajêr îcar dawî nisîbê me çi bû micar dihatin Hemdaniyê. Me hatin vî gundî yanî. Û Xwedê heyata me elhemdulillah xweş bû yanî wed'ê me baş bû zarokê me min zarokê xwe xistin medreseyê de ez heft sala li Hesekê mam. Gelkî min ji ilm hez dikir. Heft sala min zarokê xwe li bar çûm havînê Hesekê heya medresa xwe xilas kirin gijî bûm camia. Ez hatim mala xwe cardê. Û jiyana me bi gundiye bi gund re. Tu zani wed'ê Kurda çawa yî. Azayî hene, dawet hene, minasebat hene, eşîr fire yê, kîkan fire yê. Em ji xwe em kîkîn li alî Dirbêsiyê tu dizani. Ya dê niha te anî ziman keç nedihiştin berê herin medresê. Meselen çima ev yek hebû? Ya bê me kultur werê bû. Meselen ê me em Em keçik gihaştin xwe hê xwe keçik. Bi xwe xwehek min şehîd e Roza Yûsif. Xwe min şehîd e camia xelas nekir Helebê tevî partiyê bû. Û û xwe hê min her êdinî her du jî hiqûq xwendin. Û niha elhemdulillah keçikê min jî giş camiî ne. Sê keçikê min hene ew jî camiî ne. Ev heya werê nizanim kulturek mala me bû ne malbata me. Tîn malbat firê ye. Yanî ev kulturek mala me bû. Meselen wî eyamê me de Qîzê apê me kêm bûn li medreseyê de. Belê rast e. Û ê me ji xwe ne ji ber ku ji destê me çû, me hişt ê cîlê keçikê du me re bixwînin. Belê. Û keçikê min jî elhemdulillah sê heb in, ew jî her sê jî camiî ne, du lawik in her du jî camiî ne. Ez pirî bi wan re teabî im yanî bavê wan jî qenciya wî ji bîr nakim. Û em îcar çeterên piştî xwendin xelas bû werê em li Kêmer Hemdaniyê bû. Ê çeterê hindik bû. Em hatin me ser milkê xwe xanî ava kir û me ji xwe re hewş çêkir ji bo min dora xwe xweş bikin. Belê rastî dora te pir xweş Ji bo min dora xwe xweş bikin yanî. Belê. Xwedê ev wekî dinê yanî heyata me bi gund re gund gundê me mişekel e. Belê. Ermenî tê de hene yanî gelek new'ê tê de hene. Erê em hindik in bes new'ê tê de hene. Em bi gişar kêf û xweşî me bav û kalê xwe bi hev re veşartî rihê me. Ya dê niha demên berê te çi kar û xebat kirî, te ti kar kirî bi xwe xwedîkirina heywan bi, alîkariya malbatê ji bo karekî? Emî em li çeterê bûn me çêlek xwedî dikirin ji bo mala xwe yanî me xwedî dikirin. Em hatin Hemdaniyê bi rastî em hatin Hemdaniyê te dît keçikê keçika ji keçik zewicîn ê me ê me dikê zarokê me ha. Ez tenê mam ez dergûş bûm nema karîbû ew karaya bikiraya. Bes kulekê me hanî me me didan cem felaha. Ew ji me didoşin tînin ev penêr çêdikin li me têrî penêr çêdikin ew ê wan ew ji xwe rûn mûn çêdikin. Ê me em dixwazin me penêr penêr hebe. Û berê min hewş qeweta min li min bû min ev hewş dikir cebeş cebeş bîstan min dikir bîstan min dikir bexçe. Tu yeqîn bike gund gişî jê dixwarin. Gund gişî jê dixwarin. Tebhekî min hebû werê yanî ez dikarim şîva xwe pear bikim bi cîranê xwe re. Ev ya yanî nerîna min werê yî. Ez werê baş dibînim. Û ez pirî ji dar û deviya hez dikim. Ev giş mer dikirin. Li ber va dara giş berê mer dikirin. Niha ji ez nikarim feleh tên çê dikin. Têqîn bikin nêviyê wan bi kolayî dewsa wan û wan daniye. Û bîra me jî heyên pê av didin aniha jî me berê me tenqîd danîbû. Ana dar mezin bûnî nema ji wan lazim e. Li çetelê jî me darê me hebûn. Yanî em ji şînkayê hez dikin. Belê. Ya dê niha demên berê av û kehreba hebû dihat peyda Na kezeba me a me em li Hemdaniyê bûn xter wexta em ji ter ku em biçûk bûn bîra hêlê bû. Bîra hêlê çel mitir kwîr bûnayê bû. Çel mitir kwîr bûna wê bû. Me bi şirîta dikişand em cahil bûn. Me heya me re digihand malê bîr jî di binî de bû û me re berbijor dibû. Pir însan teebî. Yanî pir teebî. Dibû zivistan a baran dihatin me çû ava barana tanî. Ava me jî ne gelkî şêrîn bû. Me ava barana tanî ji bo min pê çekê xwe porê xwe bişon. Digotin por te jî por nerm dike. Bi rastî jî ez şêrîn î yanî. Tê niha meselen tu dî we av hazir bû we tanî bîra we yê gund bi xwe hebû. Tu bi xwe tu çûyî te av kişandî ji wê bîrê? Erê yadê min av jê kişandî wele emî. Û yanî emrê min heya 15 sal em Hemdanî man. Min av jê birî yanî me tebayê xwarî. Û piştê piştê min çûn çetelê pirî xweşî bû. Em hatin Hemdaniyê jî me bîr ku hatin kolan bîrê ber malê çêbû. Jê pê me tu teab neytî. Min min ji xwe re ev hewş dikir dikir bexçe, min dikir bîstan. Wexta qeweta min hebû. Ev bû çend sal ez nema weya jî dikim. Û em nema weya jî dikim yanî. Ya dî niha kehrebe hebû. Wextê kehrebe tune bû we çawa dikir? Ne em wexta em hatin Hemdaniyê me mitorê karebê danî. Me me ji xwe mitor kirî me danî û vê dawiyê jî kareba hat Hemdaniyê. Kareba hat gund ava me ji karebê derdiket. Ne berî wexta berî karebe bê me ji xwe re mitorê karebê danî. Mala xwe re yanî. Ya dê tu çend salî bû tu zewicî tu hat vî gundî dîsa? Ez 24 sal 24 salî bûm çetelê dewat daweta me çetelê bû. Belê. Daweta te çilo bû xweş bû? Xwedê rehîm daweta me dawet tune bû. Wê çaxê jî şehîd hebûn, tirî şehîdê dewletê hebûn, dirbêsiyê ê Kurda hebûn. Dawet werê nan çêkirin û tu dî milet bi hewandin bes ke dawet tune bû. Ji bo şehîda yanî. Werê zirûf werê çêbûn, werê bû dawet yanî. Yanî te behsa nan û ev kirî çêdikirin demên berê. Te bi xwe jî te nanê tenûrê û nanê sêlê lê xistiye? Erê wele rehîm her du jî lê xistine. Nanê te çawa in? Xwedê nanê min pak bûn. Ê ê sêlê ne gelekî bes ê tenûrê pak baş bûn yanî. Erê wele ya. Ya dê te got beriya bernamê jî meselen xwarinê wey berê çi bûn? We çi xwarin herî zêde çê dikir? Te dî te got jî berê herî zêde bi tunebûnê dihat derbaskirin. Rihêm xwarin berê meselen gundê dûrî bajêr vana çi ke ereban dihatin kemyon meselen dihatin şînkayî digerandin. Bêtirî xwe bi genim bû, berberî genim bû. Bêtirî xwe berê te şînkayê gunda dikirî, berberî genim dikirin. Yanî êk perî tune ba genim her hebû. Yanî mentîqa me mentîqa zadî yanî çand dinyayê. Bêtirî weya bû. Îja me ji xwe hesabê xwe dikirin wextê te bilxurê te genimê xwe bi zirê xwe çê dikir ew ê hebkî xerab ji genim. Te hiltanî weya ji bo Digotin ji bo çerçiya. Yani ê getên mere ji wan dikirin. Û çete li ber bajêr yani çete li ber bajêr bû. Umurê mere giş maşî bû. Erdê me ji li wir heyî me ji xwe re bexçe çê dikirin. Û ev. Meyir çê nedikir, kutilk, şambûrek. Belê rihim heyanam çê dikin. Bes meyir na. Meyir ma kutilk û şambûrek heyanam çê dikin. Dibî meyir tim û dayîm dayikê me digotin me havînî çê dikir. Erê. Havînî germa pir bû ew meyir jî hênik bû. Germa pir bû rihêm û wê çaxê jî wexta gide û mast heye. Erê rast e. xebitande û mast heye. Me were çêdikir. Bes Xwedê me îro an van dem ez çêne cara me dikek zarokê min heye tê vê derê germê xwe xwer tîne û dikute ê kutayî tîne. Tîne li vê derê çêdike em jî bes ez çênakim wela. Gerî niha hûn bi xwe we burxulê xwe û sindikê xwe wan we ji malê çênedikir? Belê emî. Ev bulxur qanûnî bulxurê kurda heye. Payîzî me re bulxur dikelîne. Wexta bi ser xwe bûn rihê me bulxur dikelîne û me re hebkî zêde jî dikelîne ji bo mêvana, ji bo cîrana, lazimiyatê mala tedîlê mala hev e. Me re hesabê salê giştî dike yanî. Ê ana bûyî bulxur jî nema êdî qeweta me nema em bikelînin û bulxurê hazir çêbûyî bi rastî. Dilê me re heye bes qewet tune ye me re bikelînin. Yanî ana têqîn bike heyata me re xeyir ye ji berê bes hîna gelek kultur li cem me hene yanî gelek meselen merselê bilxur dibê tu hazirê xwe yê bilxurê baş bike zivistanî tiştêke tu havînî hilîne zivistanî meselen penêr bi berê min lebnê çêdikir ew têdî mast me dixi parzûna di me hiltîne ev heya têdî la bi dijên gelek tiştê zivistanî. Muhelelat çêdikin tedî Zeytûnê xwe çêdikin, mekdûs çêdikin. Em zeytûn ehem şîne ji zivistanê re. Em gelkî zeytûna îstemal dikin. Ev xwarinanê were li malê lazim hebin. Ji ber ku carna wextê teng heyî, mêvan heyî bê. Ev tiştana de tu kulturê lazim here wan hînî. Bilxur ji salê re me ne ji me hêr hiltîne, me ji salê re hiltîne. Ew ev tiştanê ma yanî tiştê kurdan e. Ew kulturê yanî li vê mere ya giştî cî tîne. Belê. Ya de ji xwe cil û bergê te jî tiştê kurda ye. Rihê min ez dernakevim bê ez ez kirasê kurdî li xwe nekim. Mesela hundirê malê di sivkayî ye. Ema di minaseba di dawet bi dûr bi ji we azayî bi bê çekê kurdî ez dernakevim. Ya dê niha tu çiqas kêfxweş dibî dema tu cilê xwe yê kurdî li xwe dike? Em ez hez dikim ji cilê kurdî bes di şixul de Mesela yek karekî kar dike werî hinekî zehmetî wî hene. Bes em ê cilê kurdî em bêjin rewşekê çê dike ji jinê re yanî. Rewşekê jinê re çê dike. Ya dê niha tiştek din ez dixwazim bêjim wek jin zehmetiyên çawa dikişand demên berê heya ana? Min şekel bû kezeba min ez nikarim ji te re bêjim alem giş wek hevdû bûn. Hebûn Mesela zilamê wan qedrê wan digirt, mala bavê wan qedrê wan digirt û hinek hebûn keçik ji wan re çêdibû xwarin ji nav xwe netanîn. Çima keçikê yanî xeşîmtî hebû. Bes pir camêr hebûn jî yanî hema tê bala min rehmetiyê bavê min cam heft keçik nizam çi anî her yekê di biçûkbûna wê di radişî xwe hemêza xwe de. Yanî bi Xwedê dayî bi qedr bû yanî. Û me camêr jî dîtin werê nizam bûn, meselen çima keçik ji min re hatiye, hilma wan teng dibû. Wê keçik jin dana Xwedê yanî pir hezkirina wê heye. Elhemdulillah kesî xisar jê nedîtiye. Ger jin tune bi dinya ava nabe. Nerîna min diha. Ya dê niha me behsa cil û ev kir, te tiştekî ser dirûtin û ev te çê kirî bi destê xwe? Na emî. Na emî ez ji vê hewr na em ji vê hewr dixwe hêm hebûn xeyate bûn. Hazir bûn ne ez ne gelkî jê hatî bûm bi rastî ji we hawar. Ez heqê xwe dirûdnêm yanî. Te nedixwest meselen tu xwe bielimînî ya tu ji wan bigirî? Na min hez nedikir. Min hez nedikir yanî. Hezkirina te jêr tune bû? Na hezkirin tişt hezkirina me jêr tune bû me neelime. Na me neelime. Ya dê kulîna te li vîna jî tune ye? Kulînê li vîna hene. Belê. Belê. Tiştê were berê. Livînê te jî hîn cihê xwe de ne yan na? Ez li vîna hez dikim. Min li vîn lazim dibin ji Kurdan re. Meselen berî du sê sala te dî were hinek dirbêstiyê çik çêbû ehlê me dihatin ha ev hewşgir dibû li vîn. Yanî me haziriyê Kurda veya muhim e. Ji Kurda re veya gelekî yanî lazim e. Û heya niha jî em pirî li vîna em qatin e. Belê belê. Tawan jî wilo tetrîz û neqş û ev nekirî? Bi Xwedê narihê min. Berê me dikirin. Berê me dikirin anha wextê wan çû yanî wextê wan çû. Niha te dî mere bêtirî biçûk bûne. Berê min me nikarî wan raştana li vînê kîkan xasten bi elîf pir mezin bin pir heqas û qîmet bûn yanî. Yana mezin bûn rihê me ke zarok jî bi çola derketin ji derve di ew ew taqeta ci min nemayî yanî. Yadê niha ev deqê li ser destê te û rûyê te çîroka wan çi ye? Bi Xwedê rihê min ez ji wan hez nakim, min ji wan hez nekir. Ji xwe ve ez biçûkantiya min camil çêkiribû. Camil deq li xelkê dikirin. Ev deq çêdikirin. Îja jê hatibûna xwe li me jî xerc kiribû. Bes piştî ez gihaştim welleh kêfa min jê nehat yanî. Belê. Wê demê te jê re nedigot meselen ez naxwazim ya ji Min nayê bîra min nayê bîra min biçûkantî dil me kiribû yanî ew nayê bîra min bê ça tê bîra min aveya çêkir. Belê. Aveya çêkir. Ew jî ez zarok bûm car şixulê deh 15 salî wan di. Belê. Ne kê yanî çêkir. Belê. Na welleh ji wan hek derman heba min ê jê birbana. Belê. Ew rastî li te dike. Yani tu dî dema ana dibêjin ne baş in, guneh e, eyb e yan nizam tiştekî bi vî navî van dikin. Na em Bes ew wele. bi xwe lêkirin heye. Na na ê min ne ji bo guneh ne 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 ji bo guneh ne ji bo tiştekî ji bo him ezabê zaroktiyê bê çawa din me re û Xwedê tiştê Xwedê me re çêkiribe ew ya baş e. Belê rast e. Ew ya baş e yanî. Belê. Yadê zêde te nateebînim. Saeta te xweş be. Ser çavê min Heyata yadê. te jî nas kir. Me çîroka te jî nas kir. Ser çavê min rihê min. Saet xweş. Wey tu sax bi kezeba min yanî ez çi bêjim yanî ez jinekî kurd im. Belê. Ez kurd im bi me'anel kelîme yanî bi manaya peyvê bi dilêşiya ser kurdan. Belê. Yanî her kurdekî layê bavê min jin bi mêr bi. Yanî diya me me werê xwe dîkir. Belê. Temamê me yanî her kurdek layê bavê min. Ji ber ez pir ez ez dikişînim ser kurdan. Spas dikim Yadê. Înşallah Xwedê jî tiştê li gor dilê te bike. Ez sax û rihê min. Dayikên hêja û delal kesên di vê kêla li del me temaşe dike, hêvî dikim ku we demeke xweş qedand, niha jî ji bo ne we dibêjim hûn her şad bibin.